Sê sal bi ser pêkînana kabîna neheya Hikûmeta Herêma Kurdistanê de derbas dibin. Ev e demekî de ku di mayê borî de 83 çalakvan û rojnamevan li devera Badînan hatine desteserkirin. Di nav wan de Qehreman Şukrî heye ku bê amadebûna parêzerê wî bi heft salan hatiye hikûmkirin. Her dîsa di nav de afiret hene nimûneya Bêrîvan Eyûb. Mamostayên zankoyê hene nimûneya Cemal Xelîl. Mamosta hene nimûneya Bedel Berwarî. Girtî hene ku pênc sal e bê dadgehîkirin di zîndana Asayîşa Giştî de li Hewlêrê. Nimûneya Şêrwan Seîd Siyarî. Gropê Şemiya Berniyaztir jî bi şeş salên zîndankirinê hatiye sizadan. Cuda ji van desteserkiriyan gropekê çar kesî heye ku gefa girtinê li ser e û di niha de neşin ji herêma Silêmaniyê qesta Hewlêrê bikin. Nimûneya Eyhan Seîd û Celal Tehsîn. Her çend di kabîneyên pêştir jî de gelek baş nebûye, belê taybet di evê kabînê de mafê mirovî û azadiya raderbirînê gelek paş ve çûye û gelek paş ve maye. Çunke di kabîneya nehê de gelek rojnamevan û çalakvanên devera Behdînan û ên deverên din jî hatine desteserkirin bi naheqî û bi zulm û çendîn pêşilkarî jî beramber wan hatine kirin, her çi eşkencedanê bîtin, ji lêpirsîna bi zorî bîtin. Her wisa bo cara êkê ye ku Herêma Kurdistanê diçite di nav lîsta wan welatan de ew ên ku rojnamevanê zîndankirî hey ku li sala destpêka sala 2020 rêkxirawa CPJ ya rojnamevaniya cîhanî belav kir ku li hemû cîhanê 293 rojnamevan di zîndanê de ne, li Iraqê pênc rojnamevan di zîndanê de ne, ew her pênc jî yên devera Behedînan in. Ku yek ji wan ez bûm, ez hatime berdan, belê ta niha çarên dî di zîndanê de ne, ew jî Şêrwan Şêrwanî, Godar Zêbarî û herwesa Eyaz Kerem û Qareman Şukrî. Rojnamevanên Duhokê jî dibêjin, eger di kabîneya nîya hikûmetê de guhorînek kevbîte rewşa azadiya raderbirînê û karê rojnamegerî, ev e bê guman bû paş ve bûye û rewş xirabtir bûye. Yek ji wan prensîpên serekî bû Hikûmraniyeka baş bû hindî ku bêjî ev e welateke miletekî demokrasî ev e ku azadiya redderbirînê û azadiya karê rojnamevanî hebîtin. Lê dema derbasbûna çendîn sala neşiyayne evî proseyê bine cih bikin. Ev e babetê çalakvanên Behdînan desteserkirina wan ku nêzîkî an ku zêdetirî du salan e hêşta di nava zîndanê dayne cihê pisyarê ye li ser kûya proseya demokrasî li Herêma Kurdistanê. Kabîne dîv kabînê xirab bûyne lê kabîneya nehê rewşa rojnamegerî, azadî rojnamegerî xirab bûyne û berew xirabîn bîne. Ev e ne bes axiftinê min e, axiftinê rêxrawên nêvdewletî, axiftinê zorîneyê xelkên Herêma Kurdistanê, zorîneyê kesanê parlamenter û rêxrawan behsê hindê dikenî jî ku delîl çendîn kes hatîne zîndanî kirin, çendîn kes bê tawan hatîne dadgahî kirin, çendîn kes jî di nûke de di zîndanê de ne û heta êsta dadgahî nehatîne kirin. Her çend e beşeka desteserkiriyên Badînan paş derbaskirina hukmê xwe hatîne azadkirin, lê ta niha jî bi dehan gencên Duhok û Şêladizê û deverên diyên Badînan di zîndanê de ne. Parêzgarê Duhokê jî pêştir ragihandibû di navbera tîrorkirin û zîndankirinê de Me ya duê hilbijartiye. Çalakvan û rojnamevanên Duhokê jî kabîneya nehê bi desthilateka polîsî bi nav dikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.